Em hinekî dûrî rewşa siyasî û pirsgirêkan bikevin, em ê behsa çi bikin? Behsa hunerê bikin. Li herêma Dêrika Hemko ku bi folklora xwe, bi hunera xwe dewlemend e, malbateke hunerî heye, malbateke naskirî ye. Di şahiyên pirraniya xelkê de beşdar bûye. Mala Elanê ye. Bi def û zirna xwe, bi cimbişa xwe jî gelekî nasdar e. Hejal Elanê kurê wê malbatê ye. Bi serdan hatiye Kurdistanê li Duhokê yanî li parêzgeha Duhokê du klîbên ciwan yên herêma xwe tomar kirine. Yek ji wan strana Hesamê Axê ya folklorî ye. Erê lalî xana govey dibêjê Hesamo te çi gule te çi delelo Strana Hejalê Elanê ji gotin û awazên Ebdo Elanê ne, birayê wî ye, tembûr, cimbiş ya Elî Şakir e, kişandina vîdeoyê ya Hogir Birko ye û Ekrem Şervanî jî montaj kiriye. Deng li stûdyoya Dilgeş Zengîn hatiye tomarkirin. Senaryoya klîbê jî Torîn Qasim daye. Me navê hemûan got, me heqê kesî nexwar. Hejal Elanê sala 1975 an li bajarê Dêrîkê ji dayik bûye. Neh sal in li gel malbata xwe li Almanya li bajarê Hamburgê dimîne. Ev jî dîmenên backstage'a klîba wî ne. Hejal Elanê mîvanê min e li stûdyo. Hejal bi xêr hatî. Biz û silav mamosta gel keyf baş hal bû me zîro bîme mêvanê we. Tu sax bî. Aîla we gelekî nas kiriye. Hûn ji yanî ji hemû kesên di malbatê de ji zaroktî de dibin hunermend yanî ji dayika xwe çê dibin û dest bi zirnê dikin û li cimbişê û li devê dixin. Çawa ye? Mamosta yanî ev hunerî rastî jî malbata me olê xwîna me de ye. Rastî? Bav û kalê me jî gelek dewam kirine û gelek astengî jî kişandine û Qewîtîk ya bavê min e jî gotiye heta tu bikarî saz û çanda hunere biparêze, hunera kurdî ya resen. Ji ber ew hunera kurdî ya resen li cem malbata Mala Elanê peyda dibê. Kî bêhtir kê ji mala we dest pê kiriye? Malbata me huneriya me dikarî jî bi hezarê sala ye mamoste. Bes ama yê bêhtir navdar bûyî Bavê min bi rengê mamê min Reşîdê Elan û bavê min rengê kultura me ya Serîliya û Peyzoka û Heyranoka û tiştê welê koçk û dîwana de ew hatine belîkirin. Ema yê bi navê bêhtir nav hatî navdan Evdo Elanê birayê min bûye mezin bî û xwarziyê min Cemal Sedûn em bû naviya. Cemal Sedûn. Cemal Sedûn tu xalê Cemal Sedûn. Kurê xwe ha min e Cemal Sedûn. Ew jî. Belê. Ez ez dambikçî wî jî bûm xwe normal 10 salan pêre dambikê da bi Evdo re bî. Tu bi xwe ji kengî ve te dest bi vî karî kiriye? Xwedê mamosta ez piçûkaya xwe ve bi malbatê re bûm, Evdo re bîm, Cemal re, bavê xwe re. Yanî piçûkaya min jî 10 salî tu karî bêjî ez bar min dewam kiriye. Tu çend sal li zirnê dixî? Zirne salê 85 de min zirnê dida. Yanî heves. Mesela dizanî ê ku li zirnê dixin ez dibêjim evana niha Tînin, ka bînin ev bînin binê lehjal çawa li zirnê dixe. Ev giranî ne. Hejal, ev ê bi te re li defê li daholê dixist kî bû? Ew Reşîd ew kurê min e. Kurê te ye. Ew jî defê dixê, zirnê dixê, orkê dixê, stranbêj e. Ew jî Selîm jî klîbeyî berî demekî te hemû yanî te te hemû hemû kesên ji aîle kirine. Belê. Evî ev çi meqam? Mesela çend meqamên we hene yê herêma we herêma? Belê meqamê me yê tu dikarî bijî herêma Bota ez benî. Herêma Bota gelek dîlanê me yê xweş hene rastî mixabin hûn dabîne ev ev niha we weşandî ev e giranî dibêjinê de bêlîte hene giranî hene semedanî heye navrîncî ye yanî navê strane jî gelek hatine guhartin. Yanî gelek huner Şêxanî serê xwe heye. Gelek huner dîlanê me yê taybet hene rastî. Wekî din stranên we meqam payîzok in. Payîzok in û pir xweş dibêjin. Payîzok xweş e, serîlî xweş hene, lawik jî hene, lawikê evînî jî hene mesela. Ebdû Elanê birayê te, tu stranên wî ku yên kesên din gotine û meşhûr bûne û navdar bûne hene? Belê stranê wî zehf hene. Ema cîranê yek şo ye, Rehîmê gotiye pê navdar bîye. Narînê, Esmerxan, Ciwan û Ciwan, Mizgînê, Emîne zehf stranê wî hene. Bi sedê strana hene Ebdo Elanê. Îro dinya buhara pişî te min kes navê zalimê. Gelek e gelek stranê wî hene. Payîzok çawa ne? Hejar tu dikarî ji me re min hez dikir binêrim. Min hez dikir te zirna anîba bi rastî te Belê wala zirna hebî jî eba. Lê stûdyoya mişkile. Stûdyo piçekî belê. Dengê zirnê jî gelekî bilind e. Belê. Ku yanî mişkile be. Belê. Payîzokên we çawa ne? Mesela bi kurtî dikarî ji min re payîzokê. Payîzok e bila ser çavan. Payîzok ew jî evînî tê wexta diçin zozana û vedigerin yanî çîroka wê jî heye tabî ez dikarim bê heke zeman e ew zeman nîne. Bijî. Ey were lawek lawek ey were lawek ey were lawek lawek ey were lawek ey were lawek Ay neyro piro peyza peyze kil mi dest dabî Weyle min haftanake xudê nekir bê di kar û barê her sêmê kejê vistanê le min oy Hewa lê bilend xalî nabêjim jê ji moranê we deştika jêrî Ay lê dixwazê tavikî reş reşa mûrsa hûr baranê le miloy Wey lê keçikê sêdenge batkê kuriko mala bavê te xerab û çima em ê serwar û warkozê havîne te deyne kir Îro îlo erbanê mala bavê min giranê dayîne serwar û warkozê ji vistanê Hey le min aloy Ey lê tînûkal mitkî dawa Ramûsanê. Zehf dirêj in mamosta belê. Payîzok in, gotinê wê jî gelekî zehmet in. Ez bekir ezberkirina van gotinan nerhet e. Hûn zaroktî de fêrî van strana dibin? Ez bêtir ji mamê xwe û bavê xwe fêrî van strana bûme. Brahîm Sad Rehmet Gorayî bê Brahîmê me ew jî deşlanî bû. Brahîmê Xelîlê Salih li bana qesrê bi navî wî. Zehf ewî jî ew jî ser min sekinî gelek tişt nîşan Ev yên kîjan deverê ne? Devera Dêrîkê? Herêma Bota ye mamosta. Herêma Bota. Belê. Yanî Dêrîke, Cizîre. Zaxo ye. Ev herêma Bota xuya ye. Yanî herêma Bota belî. Bêhtir bi payîzokan naskirî ne. Payîzok û serîliya. Serîlî? Serîlî baş qe ne. Serî jî ew jî eynî ye. Serîlî weke tu jî lavij, he, xezîmok, sînem. Ez dikarim ku tu dixwazî dikarim. Bi kurtî ye ma. Tenê ez bi kurtî. Bizê. Hey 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 deviyara kuromalê. Ay belê şevike çiriya kanun al midrê. Ax wey babo xewka min nayê. Ev stran qerar û cewab tê gotin. Tu niha li Almanyayê, li Hamburgê. Belê. Tu ji nava kulturekê çûyî nava kultureke din. Belê. Ziman, derdor, dost, heval li wir tune ne. Zehmetî nabînin yanî? Zehmetiya min nîne mamosta. Tu zanî çima ji ber wek mesela gotî ez yek im maşila kurdê me jî bîne heftî milyon, 100 milyon çî bîye. Milet her min dixwazin ez diçime nê milet ez miletê xwe wexta ez dibînim ez jî pê keyfxweş dibim ez gavek bêhtir ser honeriya xwe de lê dibim xwedan. Ji ber zehmetiya wê heye zimanê Ewropî yek dikarê biçê bielimê fêr bê em wê jî fêr bûne baş e ema kultura me ez tê de tam rehet im. Li wê dê bêhtir derfeta min jî heye. Heye ne? Bêhtir Piştî em rêbara de diwestin, rêbarê me dûr in, çûn û hatina me ya daweta. Ema weke doxta ez diçim ez milet dibînim, ez tiştek peyzokek ya xwe dibêjim, honerikî ya xwe tînim halê, ez gelek pê rehet dibim. Hezkirina ji van peyzokan re maye yanî. Belê belê. Kurd hîn hîn hez dikin guhdarî bikin. Belê miletê me yê bota ema niha miletê me yê Belçîka Xiristiyan yê me yê hemî batiwan e, cinêt in, kirim e, ev barincî ne, ev hemî jî bêtir hijê dikin. Heta dîlaloa van hate weşandiye hemî miletê me xiristiyanê cinêtî ne. Ê mentîqê ne, ê deverê ne. Miletê me Cizîra Bota hemî jî guh lê dibin. Yanî hemî jî. Bi rastî we we xizmetek kirê yanî di parastina van te ne tenê binêre kalkê te, bavê te, birayê te, tu te zarokên xwe jî êdî fêrî fêrî vê hunerê dikî. Ev huneriya me jî rastî tu dikarî bijî çewra bota de pênc malbatê tu dikarî bêjî ev hunermend in. Pênc malbat in. Ew malbat jî yek jî mala Elanê ye, mala Misîlîxe ye, mala Mehmet, mala Kinê, mala Guriyê Tehlo. Ev her pênc mal Çand û hunerê zehf bîne xwe dan, folklor ve hatine girêdan belê. Mala Kinê, Mala Mehmed bêtir bi kemaçê, bi şer û dîwana ve, koçka ve hatine girêdan. Mala Elanê, Mala Misîlîx, Mala Guriyê Tehlo ew jî Cizîrê ne. Ew bêtir bi peyzok û serîlî û dohol û zirnê ve mane girêdayî ew. Gelek spas kêfxweş bûm hejal tu mîvanê min bûyî û her berdewam bin û Xweş ez ji stranên payîzokên devera Botan gelek Devera Bota kulturekî paqij e, kultur jî paqij e. Hewraman û wan deran ew guhertina dengê pir pir xerîb e rastî. Mala te zor zor spas. Spas kim mamosta ez gelekî xweş bûm. Hejal.